Ez te re bêjim xatiya etê. Ne wisa? Her. Lê mijara me îro boy bernama Serhedê em hatine vira lê mijara me dawet in. Xatiya etê ez hez dikim îro tu hinekî me re behsa dawetê berê bikî. Tu dikarî sêrî de behsa daweta xwe bikî. Gelo daweta te tu pêşiyê sêrî de bêje tu çend salî boy hişê me de jî bimîne tu çend salî an? 44. 1944 de tu hatî dinê. Lê ez pêşî sêrî de hez dikim tu behsa daweta xwe bikî. Em boy dawetekî îro hatine vira. Lê dawetê daweta te daweta berê çi hatibû? Erê daweta min wextê ku bû sê serdawetiyê min hebûn. Yek Başkoyî bû, Yek wezî bû, yek nexşanî bû. Wê çaxê firxûnê hespa bûn, firxûnê ga bûn. Qedatek ser data da Riza jî delalî bû. Yê heft qurban wê çaxê şer jî kirin. Heft roja def daet lê ketê. Ez 14 salî de hatime, ew jî apê min bû mala Hecî Mecid. Ez 14 salî de hatim. Lê xatiye tê helê ku tu nehatî vê malê ez hez dikim behsa wê bikim. Te got sê gundê derdor ser dawetiyê me hatine malê. Lê behsa wê roja dawetê ez hez dikim. Çend roja, çend şeva dawet wê mala bavê te de çêbû? Heftekî çar roja mala bavê min lê ketê, Heftekî mala xezûrê min de lê ketê. Lê wan çar roja ew siyar, ew serdaetiyê ku derdor, gundê derdorê hatin, gi mala bavê te de xwarin vexwarin xwarin. Na milet dibir. Dibirin. Mala bela dikir. Malekê sê heb dibir. Siyar bela dikirin. Hespê wan jî dibirin. Gi siyarî bûn. Erebe tune bûn. Hesp bûn. Camûş bûn, ga bûn, hesp bûn, ja der cîna re dibir. De, deh roja. Der cînarê ku dibirin, dihatin siyar dibirin, mala xwe dikirine mêvan, hespê wan jî dibirin dikirine tewla xwe ne wisa? Tab, tab. Hespê wan jî dibirin mêv, dikirin mêvan, ceye dikirin, ka dikirin, timar dikirin, zîn bûn, Zînê wan lê dikirinê, qeyntirmê wan dêv dixistin, qamçiyê wan va didan destê siyara. Lê xatiya etê xêncî wan siyara berê dibêjin dawetê Serhedê de rovî jî hew. Roviyê daweta te hew, tê hişê te kî û helê rûyê dinê. Wele rovî hebû, sê roviyê daweta min hebû, du du exebê me bûn, yek xerîb bû. Yê xerîb yê wezê bû. Ja dişandin da dişandin xebera dişandin dar da dikirin. Rûvî dar da dikirin. Dar da dikirin. Îş dihanîne sêrî wira ew da tanîn digotî devê av de da tanîn ew dikirinê digotî devê xwe bo wî erê gûna gûzê bigirî. Êja gûz jî gir bû. Hineka digirt hineka nedigirt. Lê lotanî ku rûvî dihate mala bava isa hate hişê min ku te behs kir. Notanî şanoyekî. Yanî gundî gi êvarê dihat dihate mala bavê te. Notanî tê bêjî xwe re şanoyekî temaşe dikin dinêrin ne wisa? Ta mala bavê min jî pir maleke giregir hela hê ava pêş min e. Pir maleke mexbûl giregir bû, hem şêx mele bûn, hem gir bû, hem mal mezin bû. Wextê ku ez siyar bûm, bavê min pênc beran da. Ça pênc beran da? Yanî şerjê kirin bo dahata te? Şerjê kirinê. Pênc beran da, navê xezûrê min Meyîş Beg bû. Ku kuro Meyîş tê van pênc berana bibî, wextê ku bûk zava pa bû tê ber nigê wan şerjikê pê pez. He pê pez. Pê pez lê ça mal bavê te da? Ma xezûrê te. Mala xezûrê min zengîn bû, mala bavê min eva kire edet gunda bû edet. Pey daweta te re tu dijî teze bû edeteke teze. Pêpez tune bûn. Ke bavê min pêpez da got kuro mêşt eva şeş beran pêpez a qîza min zavê min e wextê pa bû tê şerjik. Lê xatiya ev tê. Ez tiştekî disa hez dikim te bipirsim boy roja daweta te. Berbî. Berbî hew, berbî çi ye? Berbî te re çi dianî? Berbû serdeatî pir bûn de hebûn. Ez bêjim xezûrê min doyê çaxê digotin cangek. Dişande wê wî serdeatî re di cangey şand yek sê ewê baş koyê Yek şan Nexşanê, yek şan Dewazê. Sê cange şandin. Ji wana jî serdehatî jî da ez bêjim pere direşand, pere dihavîtinê, sinî bû, pir pir degerlî bû. Yanî nota niha nîbû. Nika ez me ana ge ketine hişê min, lê berbiyê çi dikir? Berbiyê te re qumaş, top, tiştê ha hanî? Barê berbiyê jî dihanî. Nabe de be be çarşeb dihanî. Ser yataxê. Ez wêya nawêjim roja ku roja ku. Berbiyê çi dikir? Berbiyê bûk nedihîşt. Xwe qate bû, ber bi wê çaxê nivîna va didirûtin, derziya va çeka va. Xêncî rûvî, xêncî rûvî, îş danîne serê berbiyê jî. Ja çi danîne serê berbiyê? Ja çi nedihanî serê. Yek birakî, birakî min î pir, pir raqildî bû, pir jî xurt bû. Erê berbû hildabû biribû. An biribû gotin bavê min xeber şand got wele Kekê min got me xwişka me ciya me mihaniye. Bavê min got kuro bîne got xelatê bavê min got here pezê bavê min gi dibe wan der tê got du peza hilde bibe berbiyê bîne. Hema te pirseke çors berbî ra got ez ê te bikuşim. Çi di çû du pez bir berbû hilda danî berbiyê dinê daha xwe qate bûn. Ne diçin. Kes çi kida neçû. Na na ya din wezê çû ewanekî sist bû ya wezê. Ehmedê Biharê bû. Ehmedê Biharê. Kîjan te got yek xalîçê ve dirûn? Kîjan berbî dirûn? Ya wezê. Ya wezê bû. Er. Le. Şol bêje hate serê wê berbiyê. Ewe jinekî xurt nîbû ya baş koy nexşanê xurt bû. Ewa mala. Na, ewana xurt bûn. Hinekî jî ez hez dikim tu behsa wê lîstokê bikî. Lîstokê berê çi bûn? Laçîn û ya çi wene? Hinek behsa lîstokê berê bike. La laçîn bûn. Ez bêjim giran bû sergovendî. Yek diket sergovendiyê jî ez bêjim zû ha dikin ha dikin aha normal xwe re er giran Ewa daweta çirtik bilîsta biço deqê de bela dikir. Goma mala bavê min serkê goman hebû yek ten hebû. Çiqa dawetê dinê hebûn gi goma mala bavê min dabûn. Ber ku gom mezin û. Ne gom mezin bû gir bû hebû serik vir bû yek ku bû. Ortê afirê pêz datanîn mase îstol datanî milet ser rû dinişt. Yanî kes pê tune bû. Pişt govendê de merivek hebûye yê bikuştina. Tu pişt govendê çi digerî? Derkeve. Goy û kaş dikirin danî dikirin wê jêrê. Lê xatiyetê me behsa rûvî kir, behsa siyara kir, behsa berbiyê kir, behsa êvarê henê kir. Lê roja ku tu siyar kirin, hundir derxistin, hinekî behsa wê me re bike. Da Tu xizangê ve derxistin, hespê ve derxistin. Bira zava hebû. Bira zava. Le bira zava hebû wê çaxê zava tevî bûkê berê de yêk dikirin min da na. Zava min da bû edet tevî bûkê siyar kirin. Va tu wê çaxê zava ji te re siyar bû. Le zava ji wê çaxê min da bû edet. Tê bêj tu hinek maqûl î ya. Maqûl bûm lê ez pir maqûl delalî bûm. Pir de mala Hesê Ferxo bira bi pêş me gundekî me wa navê kurê wî jî xwe dibû ku wele ez bira zavê birê xwe me. Hacî Meyşî got erê min qebûl e. Sê bira zava bûn, sê serdatî, sê berbû. Leca pir êlek êlek êleke pir giran bû. Pir. Navê bavê min jî giran bû, navê xezûrê min Riza jî navê giran bû. Riza jî me pir saylmişti û hela hela 40 sal e, 40 nîne estağfirullah. 37 sal e miriye hela tê xeberdanê. Erê ew jî rast e. Xatiyetê na helê nekete hişê min. Roja dawetê birazavî çi dikir? Yanî sê birazava gorevan, îşê an şixulê an çi bû? Birazava birazava bêr zavê bûn, bêr nesenêna direvandin dibirin. Zava direvandin? Le zava direvandin. Zava ke direvandin dibirin, ja pir xelat dixwastin. Pere pir dixwastin, pey digeriyan. Da digo tê elbekî çêkî laka kelbê sê tê bibî bidî ber. Ja birazavê jî nizanbû got ça çê dibin bira yek bê. Got tu zanî nizanî tê her çêkî. Got bira rûvî bê çêke. Rûvî çû çê kir danî gi kirin hestiyê rûvî. Rûviyê feqîr me. Lê. Lê xasiyetê te got me dabû usil. Zava, ez zava tev ma bavê xwe derxistin. Lê tu siyar kirin hanîne ber derê mala xezûrê te. Ewa roja ça derbas bû? Rim bîne hişê xwe min re bêje. Bise ewa roja pir pir rim bû. Isa bû mehşer bû milet pir dihat. Wê çaxê jî gundê dora Dîgorê vî alî gişk xizek firxûnê mala mamîl va diçûn dihatin. Gi isa hişiya mehşer te xalî bav te xalî erdê nedikirt. Xwazila wê çaxê pir roke ça bû. Lê etê te roja daetê çi xwe kirû? Kofiya te hew, qawişa te hew, çi hew? Kembera min zêr bû. Kofiya min gi reşat bû. Him vira him vira reşat. Sê ciya da roja daetê xêliya min jî sor qîçik. Aha da çargoşe dihavîtine ser. Tinotiniko devê sipî kefenê sipê tune bû. Na çek bû çek. Etê, etê, xatiye tê. Roja dawetê ez dibêjim. Tu roja dawetê kofiya te, xêliya te, qewşa te zêr. Lê dêrê te kirasê te çano? Dêrê na da ez bêjim dêrey wê çaxê destava dihatin dirûnê. Dêrê hazir tune bûn. Na dêre destava ez xwe jî terzî bûm. Aja terzîkî me hebû. Zavê me muzxêriya bû ewiya dêres min re dêrê dihatê birî. Potirlî. Erê potir. Heft potir bû çi reng bû sût bû kes bû qîçik bû. Reng reng bû. Ji me qumaşekî aha qumaş hebû qumaş pir fire nedikirin. Qumaş hinek teng dikirin giran bû. Yanî tiştê ki wê çaxê bezemşî niha nake. Wê çaxê deger pir bû. Degera wê hebû. Qaçe etê. Me behsa roja daeta te, roja heft roja jî kir. Roja ku tu hatî ber dêrî lê Serhed zêde zaval dikişe ser xênî. Hela hinekî behsa wê çi masa dikî? Hilkişiya ser xênî êmîş bela kir. Aca berê sêv dihavîtin kelî bûkê dixistin. Riza re bêjin tê sêvê bavê jî gotiye na ez navêm serê esliyê naxim. Ez ê bavêm serê berbiyê xim. Serê berbiyê xistibû. Yanî Xalê Riza qeymîşî te nekir ku ez ê berbiyê xim. De qeymîşî min nedikir lê. Lê ew tewax sîtîl ewa jî kirin. Sîtil da ber û tebax kevçî dar. Wê çaxê tebax tune bûn. Tebax dana. Kevçikî dar didane ser wê sîtilê. Bûkê lê dixistê dişkê nan destê xwe dixistin. Digo we bûkê sîtil jî dewa. Wê sîtil di dewxî sîtila paxir bû. Dayê xurt hebû ne. Lê te çi kir te? Te çi kir? Min bi dawetan ez jî pir da bûm bavê min ez 14 salî dihatim ev ra. Ez çûçik bûm hatim. Lê xatiyetê boy ku te me re dilê xwe, mala xwe vekir gelekî spas. Mala te ava.